ser asta cîhanî YPC hat naskirin û hat yanî em bêjin YPC roleke gelekî giring di roja şoreşa Rojava lîst. Hedefa wê berî her tiştî tinekirina yanî şikestina a dijmina bû û ji xwe parastina jinê bû ku hêzik jinê çêbibe parastina jinê bi giştî bikin. Wa dimeşin daimen em jin divê em xwe tenzîm bikin, em xwe bi hêz bikin, em yanî daimen em wek bê parastina heta parastina mafê YPC bikin, em ser piya bin, em li kolana bin, em yanî hazir bin daimen em jî parastina wa bikin. Çilo ew em me diparêzin ji aliyê eskerî, em jî ji aliyê tenzîmî de û em dengê xwe bigihînin hemû mafê mirova ku hêza me yê eskerî ku hazir be, hêza me yê eskerî heta ev piştî vê hikûmeta nê jî hêza YPC hazir be.